Selîmê Temo hunermendê gelerî yê ji gundê Me'mirlê ya girêdayî Qamişlo ye. Bi saz û dengê xwe stranên folklorî ji windabûnê diparêze. Ew ser destê bapîrê xwe fêrî dengbêjiyê bûye. Ê daweta min ji bavê xwe girt. Min ji bavê xwe girtin. Erê xwedî min zû dê xwe. Ê bavê bavê min jî ji kalkê min girtine. Ji kalkê min Emîno. Emîno Emînê Temo. Ba navê bavê wî Temo yî. Ya navê kalkê min Emîno yî. Emîno navê bavê min li bavê xwe kir. Ha, ana kunya me Temo. Kurfanî cûreyeke stranên herêma Amûdê û Qamişlo ye ku hunermendên navdar weke Rifetê Darî, Hiznî, di zemawend û seyranan de kurdên herêmê ber wê sema dikirin. Selîmê Temo stranên Xurfanî hîn jî dibêje. Stranê an avê yek em dibêjin ê dawetan e, ê bav û kalan her kes jê fêm dike. Ji helê an hay jî û ê me ji berê yextiyarê me ji berê jê fêm dike. Ana va carna hinek lê dixin temûrvanê nuh in. Ez dirim lê dixim yanî hinek şaxa te re ne dibê wela evana xweş e law. Lêvanê temûrvanê nuh nikarin bêjvan cene. Vana nizan bêjin. Selîmê Temo li gel grûpeke hunermendên Qamişlo berhemeke strana dînê ya xurfanî saz kirine, klîpek nû çêkirine û di demek kin de bi sedhezaran kes temaşe kir. Îsa Ferhan rêvebirê projê dibêje, armanca wan belgekirina stranên kulturî bi rêka klîpan e. Bi vî şêweyî di strên kêm in de nûjenkirina van strana dihêle ku ev stran her stranek nûjen dibe û ritmek nih, muzîkek nih jêr tên danîn. Nifşê nih ji xorta, ji keça guhdar dikin, jê hez dikin bêtir wek hûn jî dibînin û em jî dibînin û tev de dibînin. Stran tê belakirin bi rengekî gelekî berfireh. Ew jî tê wateya ku stran tê guhdarkirin. Selîmê Temo, têbîniya wî û xewna wî ev e ku hunermendên ciwan cûreyên stranên kulturî ji bîr nekin û ji windabûnê biparêzin. Zana Omer, Dengê Amerîka, Qamişlo.